Dicle Osman zarokeke Efrînî ye li Danîmarka dijî ji lîstik, dans û reqsa li ser berfê qeşayê gelekî hez dike. Ji sala 2018 ve di wê dansê de gelekî xwe pêş xistiye. Dicle di pêşbirkê de jî li ser asta mezintirîn çar parêzgehên Danîmarka yekemîn derketiye. Dicle niha hewl dide di pêşbirkên li ser asta hemû Danîmarka û Ewropa bibe yekemîn, dixwaze li ser asta Ewropa bibe şampiyon. Îro rojbûna Dicle ye, îro ew bû 12 salî wê ji Danîmarka bibe mîvana me. Dicle Osman û bavê wê Mihemed Osman ji Danîmarka ji bajarê Vayans mîvanên min in. Hûn bi xêr hatin. Dicle rojbûna te pîroz be, te îro bûyî 12 salî, çi xweş e. Di rojbûna xwe de dibî mîvana me. Tu baş î? Deng. Deng nayê? Ehlen. Dicle tu çawa yî? Tu baş î? Rojbûna te pîroz be min got. Vê te jî Tu bûyî 12 salî. Deng naçe Dicle xuya ye. Erê erê deng tê dil bixwîn. Merhaba Şaro. Ser çavê min. Deng ke? Dibe îdî miletê te pîroz be. Vê te jî pîroz be. Vê te jî pîroz be. E te jî pîroz be. Dicle tu bi kurmancî nizanî? Ma ne tu ji Efrînê yî. Belê. Erê erê zanê. Bes feydi geçikê. Ê tu fedî dikî. Tu gelekî şîrînî jî ez dibînim çi xweşik î. Tu îro bûyî 12 salî. Emir dirêj bî. Temen dirêj bî. Te kengî dest bi vê dansa li ser vê cemedê yan jî qeşayê kir? Çawa tu bûyî yekem? Bûm dew yek. Kuça tu dest pê kir? Berê 10 û 1 bû. Bûyî 10 û 2. Efrînî ji 11 û 12 re dibêjin 10 û 1 û 10 û 2. Bê çar sal e sal. Çar sal ez Çar sal. Binê, kaş Çar bira sal sal. bira Mihemed alîkarê te nekê. Tu bi min re bêje. Li min binêre Dicle li te li kamîrê binêre, tu li kamîrê binêrî min dibînî. Bi min re deng bike, bira piştre bavê te Mihemed alîkarê te bike. Te ço dest bi vê lîstikê kir, vê dansê kir, te çawa jê hez kir, çima jê hez kir, kê alîkariya te kir, kê yardemê te kir? Me dî min pir hez kir û min gotibî ez ê pir rind bibim û caxa mezin bîm. Aha. Kê kê alîkariya te kir? Kê misaada te kir? Kîmo û hinek din jî yan nizanim. Aha. Xweş e ev lîstika? Xweş e? Jê hez dike? Jê hez dike Dicle? Aha. Erê pir jê hez dikim. Û tu mezin bibî jî dixwazî her vê lîstikê bikî yan jî vê dansa li ser cemedê bikî? Ez dixwazim hem gidaro xwe ro kêf kim û ez dixwazim borik medalyo derim anê hona min rind bibim. Te mîdelî birine mîdelî? Me yek biriye. Aha te yek birî. Mîdeliya çi te biriye Dicle? Ê yakê. Te yek yekem derketî? Kul medalya. Kul medalya. Gold medalya. Gold ya zêrîn te biriye? Erê. Aha. Te li mal daleqandiye mîdeliya xwe. Ka li ku derê ka ez bibînim. Mîdeliya te bibînim. Wow. Gelekî şîrîn e. Têxe stûyê xwe, têxe qirka xwe Dicle. Bira qirka te de be. Te baş e. Te mezin bibî hîn mêdeliyên gelekî zêde. Te her ku sal sal mezin bibî mêdeliyê te gelekî zêde bibin. Mihemed ev kengî kengî we keça te Dicle dest pê kir, çawa dest pê kir û çawa pê re bû kar di mal da? Erê bergê merhaba ji te re. Dilbixwîn 2018 keçikê min dest pê kir. Û teba ne dûre em nefs di gund ne û cihê yani cihê derê jî di gund ne dûre. Jê hez kir. Çend kes hebûn di nava hevalên wê de ê ku pê re Niha kes. Neh kes. Ne Kurd bûn yan Danîmarkî bûn? Hemû Danîmarkî bûn. Taban ji. Dervê wenekli Danimarkê ne bes keçik Danimarkê jî hebîn û Ewropa Şerqiyê jî hebîn. Bes hemû giştik li Danimarkê rûniştine. Niha qîzik giştik jî ji gendim mestir bîn. Aha. Erê emrê xwe gijê mestir ne teqrîben saleke. Em vîdeoyê dibînin. Vîdeoyê pir xweş e Girzê. Binê li vê vîdeoyê binêrin. Ev vîdeoya ku hûn dibînin ev keçika şêrî Dicle ye. Erê erê Meraqê xwe ser hebî û ez jî bi xatirê wê neketim. Min dixwest ez alîkarî wê bikim. Hema silev çîçkê tirsî lê bes min got gerek tu netirsî, gerek tu tim bifikirê û no tu kê mêdelî bî. Tu hatî ji bo mêdelî. Em normal manê tu mêdeliyê bibî. Xelas gerek tu wê tunî bifikirê. Dicle tu tu caran neketî. Zehmetî vî vê vê dansê çi ne? Tu cara ket xurê erdê? Em bolk neqlo dikevim erdê fesadî soro dibim edibim ekênim wa bikim. Aha. Te her çi çi xweş e di vê dansê de? Çi xweşiya wê çi ye? Em hona tu tê ser bîjê tu xwe re hona ser dileyse tu dibê tu pir rind û tu hona pir xweş jî ser. Aha. Tu wekî din jî di grûpê folklorê de dansê dikî? Grûpê folklorê li wê derê hene ê muzî ê ê muzîkê ê muzîkê. Derê ser erdê bes dans heye. Manê dans dans dêro alkarê bikê herê ser ew ê ronê herê ser vîzê te dî ne eno bes mero ser vîzê gerek dans jî hebê. Tu xwe belkî tu dibînê hereketê reqasî jî hene. Derê ser ê dans jî manê alkarî wê bikê herê kenivê li ser vîzê Baş. hereketê dans. Dicle, Dicle tu sefê çendanî niha? Çar sera. Çarê. Sefê çareyî te? Sefê çareyî. Di di medresê de jî mektebê de jî jî hatî? Şatir. Şatir. Erê, erê. Efrînî vê re dengê ji ê tamî fam. Dicle, tu mezin bibî dixwazî bibî çi? Ez dixwazim bibim Ensê. Ensê? Mamoste yani. Ha, tê zû bibe Ensê. Qet merak neke. Kêfa me hat û eferim ji te re hem di mekteba xwe de jî hatîbî hem jî di vê lîstika dansa xwe ya li ser vê bûzê de jî zîrek bî. Gelekî şîrînî Dicle. Spas ji bo malbata te jî ku alîkariya te dikin. Dicle Osman ji Danîmarka. Ew bavê xwe Mihemed Osman. Saet.